hazir dikin û vê rojê rojê vê rojê de rojê hemû zarokên cîhanê pîroz be û taybet zarokên malbatên şehîdan pîroz be. Ji xwe Bakur û Rojhilatê Sûriyê hertim rastî rastî zexteyên êrişên dewleta Tirk ya faşîst de ya faşîst de ji xwe dehan zarok gihîştine asta şehadatê ji xwe zarokên me zarokên Serê Kanî laşên xwe hate şewitandin ji kîma salê û gundewarên Kobanê zarokek parçeyek canê xwe wan da kir. Di dawî de bangê me ji bo mafê parastina zarokan ya cîhanî heye ku pêşî qirkirina pêşî qirkirina zarokan bisekinin heta ku em karibin jiyaneke azad û aram ji bo zarokan ava bikin. Moriya çûk, Moriya mezin, ba hûn çi dikin e? Em arvanê xwe zivistanê kom dikin. Walla hûn ê arvanê xwe yî zivistanê kom kin, lê ema ez bi cilê pak, bi girafê ez ê herim ser avê û ez ê kêfa xwe bibînim. Hûn jî bite'ebin. Ê em ê siba zivistanê me bibînin, tê warê mihtacê hevek genim û hevek ceyê me bibiye. Na, na, ez mihtac nabim. Ji ber ez sirfî têr im, têr. Çêtir, ez ke te re gotinekî pêşiya bêjim. Bêje. Divê destî te hebî ser zikî têr e û destê vî siyayî ser zikî birçî ye. Rûyê min jî şora pêşiyan e, destê min jî ne te hebî makê çitur ser zikî têr be. Cîhan Derwîş Seroka Desteya Jin ya Herêma Firatê, Em roja cîhanî ya zarokan em hemû zarokên cîhanê pîroz dikin. Bi taybet zarokên şehîdan, zarokên Efrînê, zarokên bajarê ku hatine dagirkirin em pîroz dikin. Ji xwe wekî tê zanîn va roja roja aramî ji bo zarok roja selametî tê naskirin. Lê em wekî Bakur û Rojhilatê Sûrî di encamê êrîşê ku bi ser herêmê me de hatî bi rastî bi hezaran zarokê me koçber bûn û ji mafê xwe hatin qutkirin û ji xwe em dizanin îro jî ew zarokên ku di muxeyema de jiyan dikin rewşê herî zehmet re derbas dibin û ji xwe di encamê êrîşên ser Bakur û Rojhilatê Sûrî de tê bi rojane em dizanin psikolojiya zarok jî psikolojiyekî ku herî em bêjin zehmet û xerab re derbas dibe. Ji bo wê jî me xwest bi vê boneyê bi vê rojê em şahekî vî rengî dar bixin û em wê neşatê hane ku zarok li ser perwerde biye em asta zarok derxine pêş, zanabûna zarok derxine pêş û hereka zarok bidin çêkirin û li ser wî esasî jî va munasebe ji alî Meclisa Parastina Zaroka de tê darxistin wekî Ofîsa Parastina Zarok. Û dawî de jî em dibêjin em dîsanî bi salên ji pêş hêviyê me ku bi aramî herêmên me em jiyan bikin bi taybet ji bo zarok herêmên dagirkirî em rêzgar bikin. Ji bo ku her zarokek vegerê bajarê xwe, vegerê welatê xwe û bi mafê xwe û bi dibistanê xwe de dikaribê careke din jiyana xwe berdewam bike û em aramî ji bo hemû gelê Kurd dixwazin û bi taybet ji bo zarok dixwazin.